Di meha Remezanê de xwesta hevwelatiyan ser şerbetê zor dibêt. Em dişên bêjîn şerbet bûye keltûr yan nerîtek vê meha pîroz de. Bi rengekî ku sifra fitara rojîgiran bê şerbet nabêt. Pêştir tenê sê corên şerbetê di nav bazarê de berbelav bûn. Lê di niha de zêdetirî 12 coran tam û rengên cuda cuda hene. Babetê şerbet û li gel meha Remezanê ew e ku çendîn sal e bûye wek edetekê bû hemî xelkekê her kesekê kar tînitin bûna li gel xwarinê tînitin ew jî wek şirnahiyeka leza bo xelkê çêbiye ve ku nûke şerbeta reş made wek em şin bijin wek şirnahiyekê li gel qesbekê tiştekê tê de xwarinê û piştî giştîka xelk dest avêtin xwarina xwe dixwetin. Nûke de pêşketina xelkê de ew hat ku gelek cara vê cayê dî şerbetê rengawreng jî dîv daxwaziya xelkê têne çêkirinê. Vêca çiya mewîjê bît, çiya meselen şerbeta pirteqalê bît. Muhim şerbet rojane ya hey, her ya hey. Ser fitarê ya hey, ekîd ya hey. Ava mast jî ya hey bes bi gavê barabtir alem rexbeta wa ser şerbetê ez ji ava mast. Ji bilî wê çendê ku kerestekê dilveker e bo rojîgiran, heman dem jî de şerbetê mifayên tenduristiyên baş hene. Taybet eger ya siruştî bît. Lê zor caran gazinda wê çendê tête kirin ku fêqî bo dirustkirina şerbetê nahête bikarînan, belku bi tenê reng e. Remezanê dilê min şehîm tişta rastî bes şerbet çeke dilveker e. Bes şerbet şerbeta dirist bît rastî. Em hez dikin şerbeta derman ku tiştê wisa nav dane bin. Gelek ew gavê dî gazinda dikin bêjin dermanî têne çêkirin ne bi tiştê tebîî şibî şibî şerbeta mewîja û tiştê wisa. Hez dikim yanî şerbeteka esê eslî bîtin ya bê sexte. Şerbeta mêwê ji yek ji wan corên şerbetên siruştî ye yên ku xwesteka mezin ser heye. Gotina xwedantaziyatiyekê jî 80 sadê ji pêkhata vî corê şerbetê siruştî ye û ji mêwîja xwe malî digel tama pîngî tête berhemînan. Teqrîben nêzîkî deh 12 ka em çêdikin. Ber barapitirî sarfiyat ya ser şerbeta mîja heye. Şerbeta mîja alem gel ev Remezanê bi kar tênî tin çiko şirîn e. Em spêdê siharê zîka tên em şer mêjê dixwe şûn paqij dikin mêjê dixwe şûn û piştengî em têne em ecîn em têne tavê de heta bişekê nimiyên piştengî em têne em ecîn û em tehmê nenayê bi kar tînin li gel bijnê pîng em tehmê pîngî li gel kar tînin em çê dikin piştengî dikin em ecîn û li tîrka dikin û dikêne şerbeta mêja û tînin dikêne bitla de. Hête gotin ku çavên rojîgiran çine hemî corên xwarin û vexwarinan. Lê ya ku bûye nerît ew e ku şerbetê digel qespê cihekê serekî di sifra fitareya pitiriya musulmanan de li Herêma Kurdistanê girtiye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.